Barbaş Kurdistaniyên hêja sernavê Rêveberiya Çarpelmedya Silav û Rêz bi hêviya ku îşev em bi hev re bernama ku wextekî xweş derbas bikin em dest bi bernama xwe dikin. Temaşevanên hêja îro îşev gelek mijarên me hene ji alî mijara Ewamed Dewlemend e. Ama rast dixwazim cavalê re jî rica bikim bira mîvanê me bînin ekranê û em dest bi sohbeta xwe bikin. Du mîvanê minî rêzdar hebû, destpêkê jî migo. Mîvanê minî ji alî çepê rêzdar Mehmet Müfît e. Rêzdar Mehmet Müfît nivîskar, siyasetmedarekî Kurd e. Kek Mehmet tu bi xêr hatiyî? Nav xêrêbî kek Siraç, nav xêrêbî spas. Mîvanê minî din Rêzdar Bayram Ayaz e. Rêzdar Bayram Ayaz jî siyasetmedar nivîskarekî Kurd e û ez bawer dikim wek kek Müfîtûn jî wî nas dikin. Kek Bayram tu jî bi xêr hatiyî? Nav xêrê dabîn ser sera û ser çava. Kek Müfît re jî û êvera jî û bînera re jî ser silav û rêz. Serçava. Gelek spas. Em dest bi sohbeta xwe bikin lê berî em dest pê bikin yanî me Newrozek derbas kir. Dubare divê Newroza gelê Kurd û Kurdên her çar perçeyê Kurdistanê û yê cenabê we jî pîroz dikim. Lê Newroza îsal wexta mirov dîmenên her çar perçeyê Kurdistanê dinirxîne, Newroza îsal ji alî hişmendiya neteweyî, ji alî coşê, ji alî şiklê pîrozkirinê gelek balkêş bû. Lê dixwazim Newroza îsal ya Almanya Newrozekî gelek balkêş bû û ew girse bixwe yanî em bibên ez jî li Almanya dibînim vê gavê li Kurdistanê me lê bixwe min yanî hêvî nedikir ew girse ew qelebalixan ew coşa bi wî rengî be. Bawer dikim kek Bayram li wir bû. Kek Bayram hema cenabê te em dest pê bikin tu behsa wê Newrozê bi awayekî Kurd û em dîtinên kek Mehmet jî bistînin û em dest bi mijarê xwe bikin. Fermo kek Bayram. Rastî wekî we jî binêwî xet kir Newrozekî gelekî serkeftî pêk hat. Yani ji şahî ji duruşmê wî em dest pê bikin yani duruşma wî hatibû danîn mil bi mil, dil bi dil hevkarî û piştevanî bi Rojavayê Kurdistanê re. Ji şahiyê derbas kir yani bu peyamekî neteweyî, niştîmanî, zimaniya Kurdî û piştevaniya ka siyasî ji diasporayê bo Rojavayê Kurdistanê û bo Sereserê Kurdistanê. Ev aliyekê wî. Ya wê rojê rastî yani xelkê me em ez destpêkê bibêjim ez serî ve di nav van pêşhaziriyê Newrozê de amade bûm heta ji destê me her kesekî dilsoz welatparêz karê xwe kirin. Yani me bi xwe hesabê 15-20 hezara dikirin. Yani ji polîs re jî me gotibû dora 10,000 belkî 15,000 em top bibim. Me jî polîs jî yani ewên amedekar hemiya li gorê vê hesabê xwe kiribûn. Ama gelek jî pêş amadekarî, pêşhazirî jî çêbûn. Lê ew ê rojê xelkê Kurd li destpêkê û serê her cî li Almanya ama seranserê Ewropa. Yani yek û du pênc be jî ji London, ji welatên din jî û ji welatê dorberê Almanya jî gelek zêdetir xelk hatibû. Yani li wê derê ew ê rojê kolin bûbû behra Kurda. Bi cilê xwe û bi folklor. Kek Bayram dixwazim ev bikim ew referanduma Kurdistanê ji we bû jê hîn bawer dikim girse hîn jê pirtir bû ne var? Yani du sê qat. Niha min îro jî
وپلا خواه فیسبوکی دا بکرتی نویسند پولیس از مبخوا گولی بو پولیس گوت ایرو ما طبیعی او زاتلیتی جدر زوه تثبیت دکن ایرو ما تثبیت کریه کو نزدیکی 120,000 انسان در باس هندوری باجار کورنی بونه ها بگمان گلووانا همی در باس و میدان بونه یا جی که دل نزانم لی او میدانا کو نابین هر دو پرادا لقراغ آوا چمی رن تجيبوا يعني نابين سيفريش بروكه و دويتسه بروكه تجيبوا بشتي ساعات دو نيفا ادي هردو آلياجي بوليس قرت مجبور و جعديجي قرتن جبركو ادي ترافيك جي ندمشيا ليه خلق حتى ساعات بينج دورا بينجاجي دهاركيا بويا آليوه دهاتن وكي وندزانن يعني او برنامه حتى ساعت هفته هاتبون آماده کرن اما حتى ساعت هفت و چل دا بداوی هات حتى ساعت هفت و چل او خلق لوی داره ما و شبان پرور بداوی آنی به تایبت بکینه ام و خلقیجی برسوه کی ددان دگو ام کردستانی نه من چند خصوصی هنه از در حق وی اوه دا ببیجم راستی کارکی سرکفتی بون و يعني او بده هزاران انسان هات نوي دري هفت هشت ساعت الريبول بهافرابو بوزا يكي بيفلا يكي خوين نهات افيا غاوي كي نوبو ما روي خوي نو روي كردا اي ازادي خواس اي اشتي خواس اي ديمقراط اي هفچخ من نشانه بوی کاری خواه بوی پیش نشاندان خواه من نشانه آلمانیا جی خلکی آلمانیا جی اروپا جی و همی دنیای دا روداوه اوی تلویزیونی میدن جی روداوه کردستان تیوی کردستان تیوی کردستان 24 اوی دن همی او دکرن لی حوالی روداوه گوتن من که و راست بون من پشتراوی تثبیت کرد که اجانسین دنیای رو ترجی داخل جروداوی وان رسما گرتن و به همی زمانه دوچه وله جی ایدن جی آلمانا جی گوتن يعني پسنه و هفدیتنه و قرنواله و شاهیه و خوپینیشاندانا سیاسی و پشتوانیه دان کو او قاس خلق لهف جویایه و قد تو زحمتی چه نبوه روی کرده هون باش دزانن كيك سيراجاتين كيك مفتشي دزانه يعني مع الاسف بشتي هندك شاشيه لاوروبا در حق مدى شرخواز شدت كار ترور اف اوسا دهاتنا فكراندن لي اف نوروز بو دسبيكي كيكو روی می دین روی می آزادی خوازیه روی می اشتی خوازیه لپیش خلکی یک bayram از دکویم نابره مجاره گرینگ از که ممت چی بپرسم ممت مفتشی از اوه پرسم گلو مروف کاره بیجه بویرین روژاوا و بانگا روژاوا و گرسه و مساجا اوه گرت مساجا یک ریزیه گرت یعنی هرچی خواستم ببین دزگاه سیاسی دهن مجاره دا غلطی چه کرده بیجی لی او مساجا یک ریزیه وک مشخوشه و انجامه درخص وک بود دسپیکا مروف کار بیج وک دسپیکا بهارا کردایی یعنی به نوروزه و مساجه مگرد گلو او فاکتورا لحف هاتنا هزین سیاسی و دوی میدانه ده مروف yani rengin pir cuda dedit ew bu faktörekî ku em bibin însan karibin bêjin ji nû ve vejîna hişmendiya neteweyî pêş te diçe wê mesajê migirt cenabê tama Kurd wiya bêj çunki ez ê ew ji kek mifîciye ez ê ew bipirsim em te gudarî bikin kek bayram من هف بيبينا خويا روداوي دا جي قلت كيك دل بخوين
وێنەیە مەظلوم عەبدی و جەنابی سەرۆک بارزانی نیشانێ مندا بەلێ من وێ مەیدانێژی نیشادا مگۆ ئەڤە ئەنجامێ vê destpêkê ye encamê vê diyalogê ye encamê biryarên Cenab-ı Serok ku destê xwe dirêjî xuşk û birayên me Rojavayê Kurdistanê kir û ew diyalog dest pê kir bêguman li jor jî ku ew mektuba ku aştîxwaziyê dest pê kir meriv dikare aliyê siyasî aliyê din da bi cûrekî diye ew bike lê nermayek dest pê kir em ji bîr nekin di Rojelatê Kurdistanê da jî Newroz bi girseyî xelk hemî ser piya bû li wê derê jî hate piya kirin meriv dikare bi sedased bibêje ku ev Newroz bû buhara azadîxwaziya aştîxwaziya û demokratbûn û hevçaxiya Kurda hêvêdarim ev wisa berdewam bike û em hêj zêdetir jî vê çerçevê vê çıtay bilindtir bike. Başı kek bayram gelek spas. Kek müfit ez vegerim aliyete Cenab-ı te gavadım pırsa kek bayram pırsi Cenab-ı te ve ev coşa ne teneyem bibin li Almanya Nevrozên li Bakurê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê çawa şîrove dike ya jî çi dîtinê te heye ya duyem nermbûyîna atmosfera siyasî ya li Bakurê Kurdistanê ji gelek aliyan bandorekî ew jî danî mesela bibên serokên partiyên Kurda jî gelek mesaja şandin ew mesajana li tevayî Newroza hat xwendin bi taybetî li Bakurê Kurdistanê jî ew hat xwendin Cenab-ı te çawa şîrove dike vê Newrozê yani mirov kare bêje destpêka bihara azadî xwestina netewa Kurd e mirov kare nav lê bike ya ji tu çawa şîrove dike Belê spas dikim kek Sirac bo peyama te bo bi taybetî peyama kek bayram mala we ava bij bo Newroza Kolnê min jî piçekî şopand yani gelekî kêfxweşhal bûn ku Kurdê me hemû bi hîşmendiyekî neteweyî pêkva li Kolnê tiştekî wa li diasporayê ew amade kirin ew tiştekî gelekî muhîm e lê bi rêya min di vê meselê de hîşmendiya neteweyî rolekî mezin lîstî faktora esasî li ser bingehê yekîtiya milletê Kurd esas ev e yani ew destpêka ku mazlûm Evdî û kek Mesûd ku li Hewlêrê hevdû dîtin bi wê destpê kir û piştî wî jî her pêş veçû bêguman li Newroza Diyarbekirê jî me dît ku serokên partiyên Kurda bi taybetî Başûrê Kurdistan ku wan mesaj şandibû li wir jî tedî kîtlekî gelekî mezin hebû li Diyarbekirê Newrozekî gelekî mezin hatibû organize kirin tesîra wî jî bêguman heye lê milletê me diyar e ku çavê wan guhê wan û çavê wan li ser mesela yekîtiya Kurdistaniyê li ser yekîtiya milletê Kurd ew ne tenê hîşmendîkî durust dike belam ceryanekî durust kir ku Kurdê me bibin yek Kurdê me nakokiyên nabeyne wana daynin alîkî û bibin yek çavê hemû Kurda li ser vê meseleyê ew bêguman tesîrekî gelekî mezin li Kolnê jî li her derê çêkir lê tiştekî din hebû ku kek Sirac ez vê derê bêjim ew jî Newroza İstenbolê Newroza İstenbolê kîtlekî gelekî ecêb ji Diyarbekirê jî dibêjin zêdetir bû lê di wê derê de îhtimali bala we jî kişand bi ser yek noktekî ku wexta ku peyama Özgür Özel serokê CHP hat xwendin xwestin bixwîne millet nehîşt ku bê xwendin yani ew bo min balkêşekî gelek mezin bû yekem car ku ez tiştekî wa
de manifestasyon کێک مفیدەمەوێ مژارێ خەڵامەیە دەستپێکە سەرەکێ de ew wê mijarê ji bi sohbet yani mitxwaz ku ez balkî bala we belê nana fermo belê yani gotina me ew ku vê nevroza hanê diyar ku tiştekî ceryanekî teze wekî tu dibêjî ku Bihara Kurdî di nav Kurda da di nav peywendiyê Kurda da ew Bihara Kurdî dest pê kiriye ez êvî darim ku ew hetmen bêguman ew ê berdewam bi ji ber ku yani zirûfekî teze hatî holê zirûfê Başûrê Kurdistanê yê Rojavaya Kurdistan jî da ser wî ew jî diyar diku ku ev mesele yani ew ceriyana yekîtiya neteweya Kurd ew ê bibe binge ne ji bo tenê mesela Newroz bes ji bo bingehekî ji bo yekîtiya siyasî jî ku li Rojavaya Kurdistan îro li dar ketiye îro hatî holê hatî îmzekirin û ez em hêvîdar hemû Kurd em hêvîdarin ku pêş ve biçi yekem carê ku siyasiyên Kurda li ser yek programekî xwegirtinê yekî piştî mesela Başûrê Kurdistan problemê her çend problemê wan hebe jî ew jî bêguman ber bi pêş diçe belê belê gelek spas ji bo cenabê we dikim şîrovakî hêja bû em derbasî mijara xwe bingehîn bin niha hûn jî zanin li Tirkiye ji alî xwepêşandana ji alî em bibin desthilatdar û opozisyonê rikberiyekî heye û bawer bikin ew yani em ê dîtinê we bikin lê pirsa xwe dixwazim bûye bê li Tirkiye tu carî di şerê demokrasiyê de bi tekoşînekî demokrasî ya jî em bên hin têgehên demokrasiyê bijî nehatî her jor de hatî lê ji vir vê carê mirov sinyalê din digire yani em bên ev hewldanên CHP û bêguman ne tenê CHP ew cenabê wê ji zane anka du tifaq heye lê di lêkolînên vê talî hatî çêkirin girseya li Tirkiyê dijîn yê dengê xwe davên sedî heftê û yek gotine ku ev xwepêşandan di çî de ye û hejmarekî sedî bîst û neh li dijî vê xwepêşandanê vê ew ê gelo piştî ew ê li Tirkiyê yani wekî mirov kanî pêlekî ji binî tê ya jî ev rikberiya ev her du aliya sebebên wê hene ku divêr de ewekî bavêjim lê divêr de Kurd bixwasî ku ez dişopînim siyasetekî aqilane dimeşînin her çi xwe zanin di mijara heq hiqûq edaletê de herî mexdûr Kurd bûne heq hiqûq edaletê de wekî her du aliya jî dişopînin lê gava di wexta kek mifîd tiştekî girîng o di mijara ku wexta tedaxulî karên Kurda dikin Kurd bi awayekî bertekê nîşan didin û ew gav şûn de davêjin hema ez kek bayram bipirsim kek bayram cenabê te vê ew ê çawa şîrove dike vê rikberiya di navbêna desthilatdar û opozisyona Tirkiyeyê de rewş çi ye berbikî Kurdê rêz diçe û di vê mijarê de yani hema pêve girêdayî helwesta Kurda tu çawa şîrove dike em dest pê bikin niha yani ev rikberî ev keftorefta ku niha li Tirkiye çê dibe bêguman ev ya xwediyê dîrokekê dur û dirêj yani meriv dikare bibêje ji meşrûtiyetê ji 1876 vir de di Tirkiye demê Osmaniye û demê Tirkiye da jî du bask hene baskê ku xwe nûjen dihespînin her carekî navekî li xwe dikin baskê ku gorînê baskekî din jî qaşo mehefezekar û dîndar eva her duwana jî di her du demê dawî ê Osmaniya da jî û ê Tirkiye da jî şerê hevdû kirine
ام ای بریاوی بردن یعنی اتحاد تراکیه جی اتحاد تراکیه وردا ev her du xuya kirîne yani şerê wan çê dibe lê her carê jî li serê me de diteqe serê me Kurda de diteqe ya jî serê em bibêjin kêm netewayî bi hejmar ew grûpên din da diteqe wextê ku evana hevdû bi rengekî desthilatê aliyekî desthilatê bi dest dixe niha biya min a îro jî ku tu Tirkiyeyê de ev şerê çê dibe belkî rengê wî guheriye belkî şiklê wî guheriye ama ev keftureft ev şer û berxwedana ku heye di navbeyna ve her du aliyê de ye aliyekî notsal iqtidar bûn yani heta 2003 da iktidarê wan dakirin ev aliyê din jî bi temsîliya AKP û wek lîder jî Erdogan 22 sale 23 sale li ser hikûme niha ew aliyê din tu carî hez û xwesteka xwe ya iktidarê berneda tabii her du alî jî ew dikin îro ev e îro ev şer ev e baş e dê ev şer ku ve here ev şer dê çiş Tirkiye ra û çiş Kurda ra bîne niha Kurd divê hesabê xwe bi xwe bikin min îro wextê nivîsa we do belav kir min tiştek got yani nivîsî bûyê nivîsê ra ême em Kurd çi dikin bikin divê em êdî ser hesabê xwe bikin bi hişmendiya xwe bikin yani hişmendiyeke neteweyî hişmendiyeke niştîmanî hişmendiyekê ku em wek gelekî wek neteweyekî wek welatekî li rojhilata navîn belkî ne dewletêj ya jî nîv dewlet ama em bi vê rengî divê li meselê mêzekin û çi ji me re tîne çi feydê ji me re heye zerarê tîne li gorê wî divê em navê wî dayinin niha siyaset û stratejiyê de du tişt hene wexta li welatekî wisa pêlekî mezin dest bide weka îro weka aniha ji nozdê mehêve ku ji dûrxistina İmamoğlu vir da îro Tirkiye dikele yani eşkeraya yani çavê dünyayê jî li sere dikele yani aliyê siyasî da dikele aliyê aborî da dikele ji aliyê kulturî da dikele folklorî kulturî da dikele yani kelekerek heye û berxwedanek jî heye yani em divê vîya qebûl bikin ku ew meselên dîplomayê nizanim sextekarî van tiştana hemî aletên ew ê ne aletên ew şerê siyasî şerê desthilatê şerê dewletê bi destxistin an jî dewletê ji dest neberdanê ye ev e yani divê vê navî em lê bikin aliyekê wî kemalîstin her cûreyê kemalîst e her cûreyê ulusalciya post kemalîst ê nû ê kevin û aliyê din jî ew ê nin em bibêjin oldarên siyasî oldarên din muhafazakar Türkçî her du alî jî Tirkçî ne her du alî jî Tirkçî ne lê cûrê wan ferqa ye ha divê şerî de em Kurd çi bikin em wen ez duê Kurdê çi bikin dixwazin ki em kek mifîçî gudarî bikin belkî tu hîn rahettir karibe ew dîtinê xwe bêje kek mifît cenabê te xwepêşandanên li Tirkiyê di navbêna em bibên desthilatdar û opozisyonê de ya jî em bibên di wê xwepêşandanê de daxuyaniyên ku mesajên ku ji girseyê tê gotin yani wekî rêbazek siyasetê yê Tirka cudayî yani mesajên cuda ji wê xwepêşandanê mirov digire yani em bibên tu hetanê anka mirov ew ên yani bixwe ya jî ez wê elmandinek minî ew ê tu nebû her tim di ewa wan de her çi xwast anka jî dibe ya
پێشەڕۆژە نەتەواوان ئاڵاوان وەلاتێوان ئەوە لێ جامێر دەردکەت دگۆ مێزەک میلیۆنێک کەس لەبرە دەبێ پۆلیس و قارش ڤیا نەدن وەکی ڕستێکی ئەو بووە یعنی ئەو شەوا شیرۆڤە دکە vê xwepêşandanê vê resta ku ji hev û dir dikişînin û piştî wî em bên bûyerên ku di wê xwepêşandanê de ya êrişîn ser xwendevanên zanîngehê pir alî yanî mirov wexta li ew ê mêze ku wekî motora vê xwepêşandanê ya jî vê rikberiyê li aliyê opozisyonê wekû serkêşiya wî ciwanên zanîngeha dikişînî êdî ciwan jî wexta tevî tevgerekî be dûr de sinyala mirov guhertinê dibîne tu çawa şîrove dike gelo Spas Keksirac dibe ku em temaşe bikin îro Türkiye di kîjan kontekstekî siyasî dayî ciyê Türkiye dibe ku em diyar bikin ew gelekî muhîm e boçî muhîm e ji ber ku stratejîkî dewleta Tirkiyeyê ku naxwaze ew stratejiya wana lawaz bi naxwazin bi nakokiyên hundirî derbekî bixwe dewleta Tirk naxwaze ewa yek a du da tiştekî din heye ku dibe her tim em Kurda bidin berçavê xwe ku faktora ordiya Tirk çiyê di rêvebirina dewletê re ew gelekî muhîm e ew him qanûnî ye him jî siyasî ye dibe ku em ji bîr nekin ku destûra esasî ya heştê û du ku bi destê generalê Tirka hatibû durustkirin kûdeteya Tirka piştî kûdeta hatî durustkirin ew hîn ew ki yani hîn li holeyê li gorî wî destûrê dewlet îş û karê xwe bi rêva dibe ewa ewkekî noktekî gelekî muhîm e ji ber ku îro çima mesela İmamoğlu hat girtin çima ew ê ku pêre hatine girtin ev operasyon çima hatî holê dibe em ew ki temaşeyê vîya bikin sebebî wî yani sebeb iktisadî Tirk ji birçîna jî bimirin dijî dewleta xwe dijî ordiya xwe serê xwe bilind nakin divê em vîya bizanibin ew kültür di Tirka da tune mesela em yek misalekî bidim misalekî Farisa bidim Faris di qirina bîsta da sê cara şoreş çêkirin şoreşê bixwîn şoreşê mezin şoreşê ku dewlet yani iktidar rejim hatî guhertin ew gorankarîkî guhertinekî mezin rejim kiriye hatî çêkirin li Tirkiye heta îro yek serhildanekî dijî dewlet û dijî sistema aktüel çênebûye ji ber wî ez tu şans nadim vê meselê ku ji bin ve wekî tu dibêjî Keksirac ji bin ve tiştekî peyda bibe bihêz bibe û hikûmetê bixe rejîmekî din bîne ew li Tirkiye memnû e tiştê wisa nabe lê çima ev mesela hat holê mesela girtina İmamoğlu ji ber ku Keksirac 2016 ku ew înqilaba eskerî hat çêkirin li Tirkiye dewleta Tirk piştî wî înqilaba eskerî kûdeta yek stratejî çêkir stratejiya siyaseta otonomî ew pir mühim ew stratejî çiyê mesela li ser du esasî ew hat avakirin yek teknolojiya eskerî xwe ji NATOyê xwe ji welatê Xerb xwe rizgar bike teknolojiya xwe eskerî bi xwe durust bike ewa yek a du da jî çavkaniyên enerjî bibe xwedan çavkaniyê enerjî wekî otosufîzan dibêjin yani bi xwe têra xwe bike ew nacih nebû ser neket ji ber ku çavê wî li petrol û gaza Başûrê Kurdistan bû ser neket pêşiya wî hat girtin meha 21 Adarê 2023 ewa Mahkema Ticariya Beynelmîneliya li Parîsê qirar da ku Tirka mahkum kir û Tirka dûr xist ji petrol û ji gaza Kurdistan yani ew ser neket bi heman demî
ئەوە پرۆژەیە وانە کو هەبوو لەسەر گاز و پەترۆلا ئازەربەیجانژی ویژی بکەناو ئەو ژی سەر نەکەت ئیسرائیل ڕێیاوانە بڕی فرانسا ڕێیاوانە بڕی ئەمریکا ڕێیاوانە بڕی بە هەر ئەوەی سەر نەکەت لێ دەست ji vê proje xwe bernedanim niha çi li holeyî gorankarîkî mezin li rojhilata navîn dibe kontekst ev e yani dînamîkekî şer peyda bûyî di wê dînamîka şer da beramberî Tirkiye dewleta Tirk hesabê xwe dike ji ber wê dest ji Sûriye bernade dixwaze ku li Sûriye bibe xwedan cîkê bigire li Sûriye lê her tişt bi daxwaziya wana nabe her tişt dijî Tirka dimeşi ez ê niha behsa wî bikim lê mesele çi mesela İranê heye ku ew hilalê şiya hat şikestin bi destê İsraîl û bi alîkariya welatê Xerbî û bi taybetî Amerîka ew hilala şiyî ku hat şikestin Tirk ji xwe tirsiyan ji ber wî mesela îşkala xwe amade kirbûn bere îşkala xwe li Başûrê Kurdistan zêde kirin fire kirin hîn jî dixwazin her zêde bikin yani li wê derêne û armada xwe yani hêzekî mezin eskerî li wê derî cî girtin çunke dixwazin ku van rojana dizanin ku û dixwazin rê bigirin çünkü van rojana İsraîl û Amerîka yan ew ê li İran bixin yan İran ew ê kapîtüle bike yani teslîm bibe Donald Trump bi resmî bi fermî ji İran ra ji rejîma İran ra namekî şandiye di wê namê da du nokte heye yek dibe ew bike dest ji çi dibêjin santralê nükleer dest ji wî proje xwe berde ku nebe xwedan çeka atomî dibe dest ji vîya berde adu da yan jî dibe şer ew ê rêya şer helbijêrin wê çaxê jî ew ê jî dibe xwesteka ew ê jî dibe heştî şabî bela bike di wê namê de wiya jî belê ew jî têda heye çünkü İran dimez kê heştî şabî durust kiriye İran bi xwe durust kiriye lê anha Irak bi xwe jî di devê topê de wekî Kurdê me dibêjin İran bi tenê na a mezin İranê ava wî dikeli dest pêkiriyê dikeli van rojana hel dibe İran ew ê bersîv bide yan ew ê rêya şer bigire û yan jî ew ê kapîtüle bike dest ji proje xwe ya xwedan bibe xwedan çeka atomî dest jê berde ev her du rêyî lê Tirk mesela çi çi girêdayî ev mesele projeya ku Tirk dixwazin li nav xwe da li mala xwe piçekî ew bikin opozisyonê lawaz bikin ji bo xatirê wî çünkü naxwazin ku stratejiya wanaya ku stratejiya otonomî dibêjin lawaz bike ew li pişt wî orduya Tirkiyeyê orduya Tirk serêkeşê vê meseleyê çünkü îro mesela CHP çi dixwaze ku vegerî meclisê yani meclis wekî berê kar bike cardin serokoma serok wezîr durust bibe sistema din yani sistema serokatî rake vegerîne sistema berê dewleta Tirk bi taybetî ordî viya naxwaze çünkü bi destê ordî eger îro sistemekî serokatiya dewleta Tirk bi rêveberiya wî bu cibecin başkanlık sistemi bi destê orduya Tirk hat ava kirin girêdayî ew stratejiyê lê şansê ew keyê ku İmamoğlu heye ku di pêşiya me yani paşa rojê da bibe serokê dewletê yani bi intixabat çi dibêjin bi helbijartin serkeve lê ordî û hikûmeta Erdogan naxwazin ji ber wî girtin avêtin hepsê ji ber wî dibe em rola orduya Tirka bidin berçavê xwe lê di vê meselê da Kurdê me ez jî li gel rêya kek bayramim Kurdê me dibe çi bikin Kurdê me dibe tedaxulî vê meselê nekin xwe biparêzin bi hiç awayî nabe ku em müdahil nabe ku em layengirê vî beşî yan beşê din bibin îja niha Dem Partî mesela em behsa wî jî bikin bi kurtasî bi du kelîme Dem Partî serokê wî beyan derxist ku got em nabin ewekî beşekî li CHP xwe pêşandan em naxwazin bibin xwe pêşandanên CHP çima gotin çünkü proje wana ku Kaşogravî mesela Demokratik Toplum Projesi li ser Abdullah Öcalan
ku devlet bi xwe dîkte kiriye ew mesele em ê belkî behsa vê meselê bikin ew dîktekirina proje dewletê bi destê Abdullah Öcalan dixwazin bi me bi milletê Kurd bidin xwarin lê milletê Kurd hişyar bûye îro ji bo xatirê wî Dem Partî wî beyanê derxiz naxwaze ku peywendiya aştiya nizanim çi ew aştî tune ew müzakere jî tune ew masa mêz jî tune li holê lê wisa dewlet wisa dixwaze û PKK jî û dem jî bûye haletê bûye enstrûmanekî dewleta Tirk li bo vê meselê ji bo xatirê wî dibe em Kurda xwe dûr bixin ji nakokiyên Tirka kek müfîd em ê werin ez ê werim tedaxulî nakokê wana nekin em xwe biparêzin baş te mijar vekir kek bayram jî diwir dem mafê axaftinê ji wî girtibû kek bayram cenabê te kek müfîd dibe Kurd tedaxulî çi karê deselatdariyê çi rikberiya navbêna wan ya opozisyonê golî te divê Kurd stratejiyekî çawa birêve birin gavadê kek müfîd wiya nîvçe îşt mesela bibên ew mesaja ku serokê şaredariya Ankarê ji bo bêrêziyê li hemberî ala Kurdistanê kir wek paçik bi nav anî lê dûr de refleksa Kurda gelek xurt bû gelek partiyên Bakurê Kurdistanê û bertek nîşandan li hemberî wê bêrêziya wê û ew gava de tiştê ku kek müfîd got wexta mirov tedaxulî karê ew ê ne ku mirov wek xwe tev bigere Kurd wek xwe tevgeriyan mesela em bibên di nav demê jî di parlamentoyê de birêz Sirê Saqîq jî ala Kurdistanê girt got li hemberî vê ew ê bêrêziya hatî kirin wek paçik hatî binav kirin gelek partiyên Bakurê Kurdistanê wek PWK wek partiyên dina bertekek nîşandan daxuyanî dan dûr de merî mesaja ew ê dibîne yanî wexta mirov bi xwestekê xwe wexta bi hêjayên netewa xwe tev bigere di civatê de jî qebûlbar e yanî ev tişta gelo cenabê te ev yani mirov kare bêje divê ev dîmenên xwepêşandanê de belkî hin îstîsan netê de ê demê ez bi şiklekî din şîrove dikim bêdengiya demê girêdayî banga Abdullah Öcalan û ew pêvajoya çareseriyê wekî wan dibe lê bi giştî aliyê Kurdî yanî êdî hişmendiyekî derketiyî pêş dibe em wek xwe ji bo xwe tekoşînê bikin yanî em bibên heger mesela dibe xwepêşandan ew ê de me tiştek dî her çi qas Erdogan ew kir lê mesela Newrozê işte bibe ewakî fermî xwezîka eger opozisyonê jî bigota wele di mijara Kurda de ez ê jî vî karî bikim mirovê samiyeta wan bibîne lê niha wekî aliyê Kurda li gorî cenabê te tu dibê Kurd stratejekî çawa hilbijêrin ku di vê rikberiyê de tiştekî baş bibe para wan Ha kek Siracedin carkî kek Sirac afwan ha ji heftê Oktobrê 2023 vir de li rojhilata navîn jeostratejîkekê nû peyda bûye yani hemî hêzê dewlet û hêzê piçûk mezin herkes ji xwe re li gorê vê rewşa nû vê jeostratejiya nû stratejiyekî datîne rêya xwe dirust dike ême em Kurd jî em Kurd divê êdî bi vê hişmendiyê ew bikin yanî pêşî divê carna di nivîsa da derbas dibe di axaftinan da derbas bêje divê em gerek vê sed salê destvala derbas nekin ev gotinekî gelek girîng e yanî sed sala bihorî xedrekî mezin li me kir me tiştek ji wê derê dest nexist yanî em
چەم و چەمچوون وەکێ کورد دبێژە لێ نەها 100 ساڵە نو و 25 ساڵ ینی ژێ 100 ساڵی چارا یەکجی وای دەرباس بە ئەم دوێ حسابێ ڤیا بکن حسابێ ڤیا چاوا دوێ ئەم بکن دوێ ئەم هشمەندیەکی کوردی کوردستانی و کو ئەم ببن خودیە دەولەت و دەسەلات لەسەر ئاخاخوا ئەم دوێ هشمەندیە لە هەمی دەری لە هەمی پەرچەی کوردستانی بوێ هشمەندیە ئەم دوێ تەف بگەڕن و دوێ حسابی خۆ بکن و لە هەر پەرچەیەکی دوێ کورد ناوا خۆدا پەیوەندیە خۆ خۆش بکن ئەم وان خەیدانە وان کەفت و ڕەفتانە ژۆرتێ ڕاکن کێم بکن vê tiştî bine pêşiye. Di do em nav perça da mixabin wexta destpêka salê evê da nodî da heta em bibêjin 2005 da wexta Saddam çû hêviyekî peyda bû ya jî stratejîstê navneteweyî digotin belkî di rojhilata navîn da hudûd bêne guhertin û tiştekê nû jeostratejîkekê nû peyda bû ew hudûd dê wisa xuya dike ku ew hudûdê ku di piştî şerê di duya piştê Lozanê hatine danîn ew hudûd yanî fiîlî belkî bêne guhertin lê siyasî geografîk nê guhertin wê çaxinê ev her çar perçe hudûd naveyna me da nemane divê hişmendiyê da û fiîlî em hayî ji hev hebin û li gorê wî em divê hesabê xwe bikin ez dibêjim divê li gorê vê hesabî di Tirkiyê de em destê ewka dahola aliyekî lê nedin dahola aliyekî lê nedin yek carkî Kemalîstan di Tirkiyê de xwe neguhert yanî ev firsent di destpêka 2000 da hate pêşiya wan îxtîdar ji destê wan çû desthilat û dewlet ji destê wan derket Kemalîsta dikaribû yanî wan not salê xwe wê karên kiribûn bidine ser masê xwe biguherînin bi rastaqîn yanî ne folklorîk bi rastaqîn berê xwe bidine demokrasiyeka pirreng pirdeng û demokrasiyeka pirneteweyî li Tirkiye ew ê çaxê îro me bikarbana vê stratejiyeka nû hişmendiya nû bi Kemalîsta re lê bifikiriyana lê Kemalîsta vê guhertinê nexwe çê nekirin eksê wî yanî ber bi tirkçîtiyê ve zêdetir çûn ber ulusalcî nava wan da derketin bo wê yekê ez ti hêviyekî folklorîk dibe ku cilê wan cilê medenî be folklorîk dibe ku ew behsa zêdetir behsa demokrasiyê bikin ya jî behsa liberalîzmê bikin sosyal demokrasiyê bikin filan bêvan lê di hişmendiya xwe de ewana xwe negihortîne bo wê yekê ê min hêviya min ji Kemalîsta post Kemalîsta di Tirkiyê de nîne yanî medît yanî ewk serok şaredarê Enqereyê heqaretê li me kir yanî got binêre hûn tên li me dixin lê Kurda naxin hûn Kurda re ewin yanî aşîtiye çê dikin lê tên li me dixin yanî heneya gotinekî heye dibêje Kek bayram ez pirsekî pirsim tu şîrova xwe da lê li wir bala me tiştek bala min kişand mesela piştî daxuyaniya Mansûr Yavaş yanî hêza Kurda jî derket ortê mesela wexta Özgür Özel derket ser kursiyê got li kursiyê kî hin axaftinên ku dilê temaşevanan ya jî beşdarên vê evê êşan dibe ez uzra xwe dixwazim ez Newroza milletê Kurd pîroz dikim aynê Özgür Özelê ku Mansûr Yavaşê ji bo Kurda em bibin ew bêrêziya li hemberî ala Kurdistanê kir wî jî mesela uzra xwe xwest gelo meriv karibêje em bibin ev 8 sal 8 sal CHP bandora wê ser siyaseta Tirkiye hebû
بوی اوی یعنی اف اشارتا گوهرتنی یا چی یعنی چما وش نشکا وده یعنی یا جی هیزا کردایی تو چاوا شیرو ود که بله من خوند yani من بنوی gelek caraji xet kir yani Özgür Özel çi dibêje Özgür Özel ew gotinên Özgür Özel meriv dikare bibêje ku taktika siyasî ye yani wek kes ez naxwazim münaqeşayî bikim wek însan dibe ku ew ya ji postê Kemalizmê ji postê serokatiya wê partiya Kemalîst derkeve ez û tu em pêra xeber bidin belkî em tiştên pêşvetir jî jê bibîstin ama wek post özür karê wî nine yani karê wî nine berê rast e ew serokê wê partiyê lê heta ku Mansur Yavaş bixwe çünkü Mansur Yavaş nûnerê xetekî ye Mansur Yavaş, İmamoğlu û gelekê din evana yani ew xeta ulusalcî eger wextê ku Mansur Yavaş bixwe ji wan gotinê xwe uzr nexwaze ew uzrê ew kê uzrê Özgür Özel dimîne wek serokekê partiyê siyasetçiyekî hewildanaka domandina diyalog û peywendiya bi demê ra bi Kurda ra û tu mena wî namîne. Piştî wî tabii ew ulusalciyê din Tirkiyê din jî vê îşî dewam kirin. Ev özür a Özgür Özel bixwe jî ji hêza Kurda tê. Hêza Kurda tê. Kurd ez vê derê binê wî xet bikim. Niha di Tirkiyê de halê hazir di îxtîdarê û di dewletê de du hêz şerê hev dikin. Lê divê hêza sisiya di Tirkiyê de bibe qutbekî hêzekî esas. Yani ew jî Kurdin. Kurd û dê hêzên din jî pêkhatiyê din jî ê ku demokrasiyê dixwazin, ê ku liberalizmê dixwazin, ê ku guhertinê dixwazin dê alîkariya Kurda bikin û ew dê tesîrê li ser her du aliya jî bike. Yani çawa hevkarî û peywendiya Kurda bi di destpêkê de bi Erdogan û AK Partiyê ra demekî dûr û dirêj hêşt ku AK Partî gavnê baş bavêjin ew tişta dikare li aliyê din jî tesîrê bike tike jî. Bo wê yekê em Kurd divê bibin hêzekî. Em Kurd divê diyaloga xwe xurt bikin bi xwişk û birayên xwe din ra jî bi hêzê din ra jî yani mesela ew diyaloga ku peyama ku ji partiyên Başûrê Kurdistanê gihîşte Newroza Amedê eşkera ye yani ew divê ew ji xelkê me ra û ji Tirkiyê ra ji dinyayê ra peyamekî eşkera ye ku em milletê kin erê hudûdên peymanên navdewletî me ji hev du cuda kirine bes em di hişmendiyê de û di dilsoziyê de û di projeyên pêvejoya projeyên dahatû ê pêşerojê de em weka hev du difikirin. Ev me jî divê nav Kurda da zêde bûye zêde bibe û zêde bûye ciyê dilxweşiyê ye biya min ew kesên hêz û kes û kesayet û dorberên ku hesabê Kurda dikin ji vê hişmendiyê ye ji vê pêla ku nû derketiye ji wî ye em divê vê pelê xurt bikin banga min ji her kesî ra ew e bi taybet ji ciwanan ra serçava eger li cîkî me dît ku hêjayiyên demokrasiyê mirovayetiyê em ê bikarbin li wê derê xurt bikin em destê xwe dirêjê wan bikin ama em ser masa xwe wê tiştî bi hev re qise bikin gelo dê Kurda mesela Kurdî ra feyda wî hebe an nebe çünkü em hêj nizanin ev tevger ev tevgera ku vê dawiyê êdî ciwan jî ketine pê yani ji a CHP derbas kiriye viya halê hazir yani vê êcadê desthilat û dewlet wekî kek müfîd işaret pê da çünkü yani îro aliyê AKP û ew ê din êdî dezgehên dewletê li wê derê qerara didin CHP di nav wan qerara de neye xwe
گۆرێ ئاکۆرد دکە خۆ گۆرێ وێ ڕەوشێ چونکی ئەوژی خۆش دەولەتی و دەسەلاتی ناخوازن دوور بخن گۆرەوی شکل دەداوێ لێ تێڤبوونا جوانە و ئونیڤەرزیتە ئەوە vê rewşê niha guheriye em anha ez bixwe niha nikarim bibêjim dê bikûve here gelo wê rewşekê demokrasiyê bixwara bîne anna tevgera medenî sivîl dê xurt bike anna dê kurdara hevpeymanekî destê xwe dirêj bikin anna ewana hêj ewin Kurd divê li ser van meselan bifikirin. Baş Kek Bayram gelek spas. Kek Mehmet Kek Bayram gudarî kir li gorî cenabê te gelo pêşveçûyînên Tirkiye di mijara demokrasiyê de kare pirsa Kurd çareser bike ya jî wek Kek Bayram gava digo du alî heye aliyê siya divê mirov xurttir bike bi xurtbûyîna aliyê sisiya demokrasiya di mijara demokrasiya Tirkiye de pirsa Kurd û Kurdistanê ew ê çareser bike ya jî pirsa netewa Kurd mirov têxi kî dera demokrasiya Tirkiye tu çawa şîrove dike? Belê spas Kek Sirac dibe ku em bizanibin ku em di dîroka me ya Kurdistana bi taybetî Bakur da du damar hene du xet heye du ceryan heye heta îro berdewam kiriye yek ji bo serxebûna Kurdistan her tem kar kiriye berxwedayî adu da jî xwe bi tirkara girê dayî ji ber wê me di şerê piştî şerê cîhana yekemîn me hek bi destê xwe nexiz ji bo xatirî wî damar ku astengî ji bo me durist kir ew ê din jî ji xwe tu zanî yani hatin qetliyam kirin hatin kuştin hatin derdakirin yani me bedelekî mezin da bo xatirî ew bû ku ew damar serket bi tirkara serket îro dibe em di vê zirifa cîhanê ku cîhan bi awakî din dimeşi zirifekî teze hatî holê jeopolîtîka dünyayê di nav gorankarî dayê di nav guhertinê dayê rojhilata navîn jî di merkeza di navaroka wî guhertinê dayê dibe em viya bizanbin bi Ewropaya Şerqî ew mijarekî din lê rojhilata navarast di vê meselê de navaroka vê meselê de îja ji bo xatirî wî dibe em xwe ji wî damarî dûr bixin yani bi tirkara ev îşan nabe daw doza Kurdistan bi tirkara nabe ji ber ku Tirk amade nînin em beşekî milletê Tirk nînin û siyaseta me jî dibe beşek li siyaseta Tirk nebe em xwe jê rizgar bikin ji wî ya bo xatirî wî ji bo Kurda siyasetekî serxwebûn netewperwer li ser bingehê rizgariya Kurdistan azadiya Kurdistan serxwebûna Kurdistan bêava kirin îja em ê bibin federasyon nebin federasyon em ê serbixwe bin nebin ihtimale mesela tiştekî kültüralîst durist bibe ewa tiştê mijarekî din lê siyaseta me dibe ji tirkar rizgar bibe em beşekî nabe siyaseta me bibe beşekî li siyaseta Tirka îro dewleta Tirk bi rêya hem li ser bingehê İslamî İslamiyetê û hem jî li ser bi destê PKK û dem û nizanim çi bi serokatiya wana siyaseta me bûyî beşekî ne bi tenê beşekî siyaseta Tirka lê hatiye kontrol kirin bi destê dewleta Tirk siyaseta Kurd li Bakurê Kurdistan mixabin hatiye kontrol kirin tê kontrol kirin bi destê dewleta Tirk dibe em viya bi zelalî bizanibin îja li ser axaftina Kek Bayram eger em qise bikin em nikarin bo xatirî wî em nikarin bibin sêem quwet ku em hesab bikin ku em beşek li pêvajoya prosesa demokrasiya demokratîkkirina Tirkiye na em na bi wî şiklî na em dibe xwe bibin quwetekî netewperwer bêguman netewî bêguman lê li ser esasiyên milletbûn û li ser ku em li ser axa xwinin
دبي ام لسروي اساسي ببن قوتكي او حتى كو ام نبن قوتكي وسا فرانسي بيجن دوسيازيف يعني فرام دجمني خو فراموش كردن ام خو نگينن وي استي وي نيفوي وي مستواي ام نكارن ببن قوتك برانبري دولتي ترك يان گوهرتني كل تركيا چيدبي ام نكارن ببن بشكوي جبو خاطري كو ام ببن بشك لناكوكي ناف تركا دبي ترك بخو جدا ببن انشقاق لتركا ببن يعني او كماليزم او اسلامي ترك تبجن ترك اسلام سنتزي دبي بشلوي ببن يعني ترك بخو اقناع ببن كو بفي شكلي لتركيا ديمقراطي ناي او نممكن دبي بفيا اقناع ببن وقتا كو اقناع بو بشك اگر بچوك بجي دبي ام دكارن ببن بوانرا اتفاق بكن دكارن هزي خو يعني اتفاق خو ايشو كاري خو بهز بكن بوانرا لحتاكو او انشقاق نبه حتاكو جي سياستا سيستما دولتا ترك كو دبيجن ملي مطابقات كو حمود بارتين كردا بوبره بارتين تركا بيوا غريداين حتاكو انشقاق لوي نكبه دبي ام خوجي دور بخن ام خو نايلن بدن پلشاندن ايجا دبي مسئله دا تشتي هري جرينج چي دبي لباكوري كردستان alternatif بدل كي هبه مخابن وقتا كو ام تماشا دكن ظروف باكوري كردستان كو دولتا ترك سياستا مجي اسيميله كريه çünkü او بروسيس هاني 7 سالي كو بردوامه مثلا تر حيله المكرنه كاكسرات حيله كي مزن المكرنه دبي ام كرد اقناع ببن لسيرفي حيله ام ببينن اقناع ببن چي او مثلا ناسنامه ما هبونا ما انكار كريه دخوازم ما باسيميلاسيون وحشيتي باواكي وحشيانه ما اسيميله بكن ترك لريج ترافكرنه كو تو بكفي ناف سياسته تو بكفي ناف هالبجارتنا تو ببي بشكل سياسته وان او حيله دولتا تركيا جبروي دبي ام خوجي دور بخن كو بكاربن alternatif ki درست بكن ايجا درست كرنا شرط درست كرنا alternatif لباكوري كردستان ev بو خاطري به هیچ اوایی نابکو حتی ایرو کو سیاست ما بردوام کردی نابکو امویا بردوامی بمشینن و جاری کدیم ببن بشکل سیاست دولت تر بو خاطری وی دو تشتهی دبی کرد yani heşmendiya Kurdî kültüra siyaset kirdina Kurdî dibe ji kontrola dewleta Tirk xwe rizgar bike. A du da jî dibe alternatîfekî dirust bike. Ez jî bangawaziya xorta dikim. Bangawazî ji bo hemî rewşenbîrê şoreşgerê Kurda dikim ku dibe em destê xwe zû bigirin. Li pêşiya me zêdetir 5 yan 10 sal heye kek sirac. Ev proses di nava sal du mehada salekî de hel nabe. Ev proses guhartina li rojilata navaraz. Em jî beşekin em jî girêdayî wê prosesênin. Îja em xwe bigînin bibire dibe em xwe bigînin wê prosesê li Bakurê Kurdistan Başûrê Kurdistan û Rojavaya Kurdistan girêdayî wê prosesê beşek li wê prosesê ne. Li Rojilata Kurdistan jî van rojana eger ku li İran ki ew li İran bixin İran ew ê têk biçe bi vî metodî yan bi metoda şer yan bi metoda danûstandin İran têk diçe. Ew Rojilata Kurdistan jî dibe beşek. Lê em Bakurê Kurdistan beşa mezin dibe em jî destê xwe zû bigirin. Lê dest zûgirtin durustkirina alternatîf e. Belê. Kek mifîd ama kurtasî me wexta xwe jî derbas kir lê muya merak dikim. Yani li gorî dîtinê cenabê te yani em bibên tevgera Kurd îro piraniya tevgera Kurd gihayê Asekî dibe tekoşîna netewa Kurd tekoşînekî rewa ye. Tekoşîna rewa li Tirkiye bi siyaseta vekirî eşkere de facto siyaset dibe û gelek partiyên me wê siyasetê dimeşînin. Lê alternatîfa ku cenabê te anka pêşniyar dike gelo alternatîfekî çawa ye yani em bibên mesela piraniya partiyên Kurda dibêje mesela serxwebûnê, federasyonê, otonomiyê, bername wan çi dibe.
لی هر پارتیین کردا کو تو پارتیکی کردالن بری سرخابونا کردستانی ننه لی پارتیین کردال باکوری کردستانی شخوار ری ودکن تخوازن ری کی وکن لی اف ری وکرن دو بابتی هن کس به ام انتگره ببن به دموکراسیا ترکیه هنک جید به وقت طرفکی کردا ام کردن نتوام هی خسکین ما هی مثلا دو طالب پیشنیار دکن دو طالب دبی هبونا ملت کرد ماکزاگونه ده بجیبه و زمان کردی ببیه فرمیه پروردهی گلو لگوری جناب تد اف رکبریا محالفت ده عالیین کردا او خسکی وانی یا استراتژیک یا دو درێژ عالی کی گلو کرد نکانم مطابقت کی ور بهفره بگن کو دوی ام به 3 سال هبونا ملت کرد انکار دکه دوی رکبریه ده بکه ماسی کانه بن اف دخوازی خوی عاجل به هم اپوزیسیون هم جی یا جی بیا دستلاتداری بدن قبول کرن جبوی دوزا کردی نه فایده yani peşketine kirin ne gelo bia. Keksiraç em milleteki birindarın. Bakure Kurdistan em milleteki birindarın. Biriname geleki kuru. Dibe em yekemcar ilaceki peyda bikin bo birina xo. İja bikijan re dur re heyi. Yek ew damara ku min behs kir heta îro berdewame dibe ku em ê bi tirkara bikin. İslamiyê me wisa dibêjin, beşekî mezinê çepê me wisa dibêjin, nizanim beşekî entelektüelê me yani wisa dibînin, wisa dikin. Beşekî mezin îro 5-6 milyon wisa dibînin rey didin demê ji bo xatirê wî. Yani yek ew yek jî ji xeyrî wî dibe em ilacekî peyda bikin ji xwe re. Eger tu bibî beşek li siyaseta Türkiye bi legalî yan bi awakî din xemnîne tu bo min dibe stratejiya Kurda zelal be. Lê ew zelal bûn tu dikarî hundirî wî tijî bikî bi stratejiya serxwebûn yan federasyon yan mesela bes nasname li ser meselê bingeha nasname û kültüralîst tiştekî durust bî. Lê dibe tu zelal bî. Yek jî dibe em ji bîr nekin ku dewleta Tirk wisa li me kiriye ku hemû hedefê me stratejiya me piçûk kirine. Tenk kirine piçûk kirine. Bi qestî wisa kirine. Îja di rêya legalî da di rêya bi tirkara ne mümkün e ku tu ilacekî bo birîna xwe peyda bikî. Ji bo wî ez dibêjim yani ji xeyrî siyaseta Tirk dibe em ilacekî ji bo xwe peyda bikin. Lê divê meselê da dibe em xwe nexapînin kek Siraj. Bi Tirka ev îşa nabe. Heta ku Tirk înşiqaq li wan nekeve ewa yek. Ew şertekî gelekî mezin e. Dibe Tirk înşiqaq li wan keve. Bibin 2 beş 3 beş. Bira hevdû bixin xemnînin. Ewa yek. A du da dibe zextekî beynelmînelî internasyonal li ser dewleta Tirk hebe. Ji bo xatir ji bo daw doza Kurdistan. Asya jî dibe ew alternatîfa Kurda durust bibe. Kek Siraj. Eger ev her sê şert nebin em nikarin bibin xwedanekî tiştekî li Bakurê Kurdistan. Dibe em xewna nebînin. Ez girêdayî vê şertî dikim. Baş kek müfit. Diyare em divê mijarê de bi cenabê te bernameyê din çêkin. Çünkü alî ew yani gelek tişt heye ku mirov bi hev re bipeyve û wexta me tuneye. Lê divê mijarê de dixwazim kek bayram jî hema bi çend deqeya dîtinê xwe bêje ku kek müfîd aliyekî din li meselê mêze dike û cenabê te çi dibe em te gudarî bikin kek bayram. Kekê Siraç em hemî Kurd divê bizandim. Milletekî hebûna wî bi zimanê wî û bi dewletbûnê didome. Eger milletekî zimanê xwe neparêze û li ser axa xwe bi xwe îdare neke nebe xwediyê xêr û bêra welatê xwe ew millet ji bin tehlûka asîmîlasyonê de li ber çûyînê ye. Dibe Kurd vê tiştî bikine serê xwe. Hemû tiştê xwe siyaseta xwe li gorê vîya diyar bikin. Niha bajarê Diyarbekir perçekî dilê me ye ne wisa bajarê Diyarbekirê û Hewlêrê û Qamişloyê bide ber hevdû. Hewlêr bûye Kurdistan
کورد زمانێوی هەر تشتێوی کوردیە کوردستانیە کوردە پێکهاتینە قامشلۆژی وسایە یعنی قامشلۆ هەنێک عرب مەراب هاتنە لوان دەرا ئەما ئینشاءالله پشتێک و پشتێوێ دیالۆغێ و پشتێوێ ئەوکێ دێ هێش خۆشتر ببە یعنی قامشلۆژی ئەوە ئێ باشە یعنی خارپوت چاوا بوو ئەنتەب چاوا بوو مەراش چاوا بوو دوێ ئەم دیرۆکێ باش بزانن دەولەت بوون دەستلات و لەسەر ئاخاخوا و ئەو کوردێن کو بنێرینێن چەوت حتانی نها سەرێوان هاتیە چێلقەندن ئەم دوێ وان برادەرە دیالۆگێکی باش داینن و نەتەواتیە هەڤدەمی نەتەواتیە دەمۆکرات نەتەواتیە پێشکەفتی نیشتیمان پەروەریەدا دو زمان حەزیەدا ئەم دوێ مل بدن ملی هەفتوو دەست بدن دەستی هەفتوو و ji bo ku em bivin xwediyê welatê xwe xwediyê axa xwe û millet hebûna tehlûkeyên li ser hebûna milletê xwe wêda bidin ew jî ew e ku hêza piştî ku em bi vê heşmendiyê me mil da mil da hevdû em dikarin biçine Enqerê jî em dikarin biçine İstanbulê jî zaten İstanbul bûye bajarê herî mezin ê Kurda işte Newroza İstanbulê me dît yani serokê partiya ku not sal li Tirkiye desthilat bûn xwest tiştekî bibêje ji ber ku hevalekî wî çend rojberiya wî da şaşiyekî li hemberê Kurda kirin nehêştin xeber bide işte em Kurdin em divê ev hişmendiye ev neteweperwerî û niştîmanperweriye ku dê me bigihîne netîcekî banga me divê ji milletê me re ev be zimanê xwe biparêze Kurdbûna xwe biparêze û hayî ji axa xwe ya pîroz welatê xwe Kurdistan hebe û bedêlê viya çi dibe bila bibe divê em ji viya danekevin û siyaseta xwe stratejiya xwe hemî tiştî divê jeopolîtîka nû da li ser vê esasî dayinin û hêvîdarim ew xeberdan mizgîniyên nû ku ji Qamişliyê ji Hesekiyê tên ew zûtirîn dem bigihînin netîca xwe û Kurdê me xelkê me bi pêkhatiyan ra bi hev ra Siryaniya ra Aşûriya ra û Ermenên wê derê ra Elewiyên mintîqê ra bi Erebên ku bimerane em bi hev ra li wê derê jî xwe bigînin statûyekê destûrî dê dîrok li me bikene wê çaxê باش کێک bayram esas wê pirsê jî min dixwest ji cenabê we pirsim ya wexta me tune lê ama heriyekî we sê deqe dixwazim li hevkirina ya jî em bibên ew peymana nabêna NKSê û PNK re dibin çavderiya Amerîka û Fransayê de hat îmzekirin ve Kurd aliyek wek heyetek ew ê biçin Şamê û ji bo xwestekê xwe ji bo bazariyê lê çar xalên esasî hebû divê ew ê de bawer dikim cenabê we jî xwendî ew çar xala ji ew çar xala ya sereke di mijara federasyonê de lev kiribûn di mijara yek kirina hêzê pêşmergê roj û yê artêşa di destê Hesedê de di wê mijarê de lev kiribûn ya jî em bibên wek hebûna rêveberiya xweser ew ê bi şiklekî werdom bike lê esasiya girîng di müzakere de çerçeva xwesteka Kurda di federasyonê yani ew ji bo me evekî erînî ye lê viya dixwazim yani mijarekî din em ê di bernameyê din de bipeyivin niha gelek jara wexta mirov dikevin nev karûbar rojhilata navîn ev tiştana ne bi Kurd pir bihêzin bi quwetin aktörên ya jî em bên hin faktörên din dibin sedem ku îro ev bazariya dike ew wer bîrawe ew heş xalên ku Ehmed Şara û ew ê li hev kirin wê heş xala de Amerîkaya daxuyanî da ji wan re gotibû Mazlûm Ebdî wê daxuyanî de gotibû di hûrgiliya de nefetisin we heş xal
وەک ئالیەکی کووردا و ئالیەکی عەرەبان ڕوودن لێ ئەساس ئەف خاڵێک و ئانکام گاوادنگۆ ئەو چار خاڵێ ئەساسی و کورد چ دخوازن یەکجارنا بۆی مەژی ئەف دەرباس بسبە ینی نە مژارا vê bernameyê ya ez dixwazim mesela bernameyên dina bi kek mifîd û bi cenabê te dîsa merî wer cem hev divê li Bakurê Kurdistanê ji merî ji cîkî dest pê bike yanî ew mijara alternatîv bûyînê alternatîv avakirin jî yanî divê yani ew tedî ne qasta ku merî ji daxwaziyên stratejîk ya serxwebûnê û federasyonê dev jê berdê lê divê merî yekcana divê bi tiştên biçûk ji xwe rêveke yanî rêvekirine mesela anka viya girêdayî jîrbûyîna Kurdayê û faktörên wek Amerîka Fransayê ew ên bên ew her çar xal ku sibe karibin ji vana hin tişta qebûlkirin bidin qeneta min ji bo Kurda ew ê bibe şoreşek yanî eger ev xwestekê ku peyêneke enekesê li hev kiribe yanî ji bo Kurda evekî pir pêşte ye hema ji wir heriyekî we sê dexewin ew ê bêjin min pir ewa xwe jî derbas kir bawer dikim sohbet werxweşî nîv saet way derbas bî hema kek mifîd em ji te dest pê bikin tu çawa şîrove dike vê evê û gotinê xwe İtalyê jî bide em bernama xwe bixedîn belê bi kurtasî kek Sirac ew peymana ku nabeyna Mazlûm Ebdî û Ehmed Elşara hat îmzekirin ew tiştê ku eşkere li ber çavê me ye ewin yani heşt noxte bû mesela di wir de bala we kişandiye ez bêjim bêguman kişandiye ez wisa wekî xwe dibînim ku di wir de mesela noxta çara da yan duda da dibêje behsa ew ê dike civaka Kurd dike behsa netewa Kurd nake ew tiştekî ne tenekê masî xeletîkî gelekî mezin e çünkü her millet bi axa xwe tê naskirin ême em li ser terîtoryal li ser axa xwe ku ewkekî yani coğrafyakî em bi coğrafya xwe henin dibe ew bihata li wê derê jî bihata diyar kirin ew peymana ku teze bi NSK û PYD ku hatî îmzekirin 4 nokta min jî xwend ew tiştekî baş e tiştekî baş e behsa federasyonê dike federalizm dixwaze behsa hinek tiştê din dike mesela dibêjin Kuzey Batı nizanim Bakurê Rojhilata Rojhilatê Sûrî kirin Rojava ew jî hengavek e hengava pêşiya me ew ê bibe Kurdistan bêguman ew ê bibe Kurdistan wisayî îja divê meselê da dibe em apojîtî andoktrînekirina Kurdayî yani ew andoktrînasyon ne tenê li Bakurê Kurdistan li tesîr li me kiriye li milletê Kurd li Rojavaya Kurdistan jî kiriye li gorî wî yani hîn xwe ji wî andoktrînasyona PKK apojîtî hîn xwe xilas nekirine rizgar nekirine lê ew tiştê mühîm nene tiştê mühîm ew e ku damezren yani Sûriya teze avakirina Sûriye teze ne destê bi tenê destê Kurda dayî ne tenê destê Ereba dayî bi taybetî destê quwetê mezin dayî destê bloka dewletê Ereb tê de heye İsraîl tê de heye bêguman Fransa û Amerîka û İngilîz tê de hene yani Xerb tê de hene bi destê wan daye ew çi dixwazin mesela ji bo Kurda ew du tişt Amerîka min bi xwe jî xwendî we jî hûn jî dizanim mesela ew peymana ku bi Elşara re hatî îmzakirin nayê wê watê manê ku dest ji otonomiya xwe berdane yan dest ew ê dest ji hebûna çekdariya xwe berdin tiştekî wisa tune Amerîka û Fransizî bîla seve 110,000 ordîkî modern 110,000 durust nekirin rola wî ordiyê ew ê teze derkeve holê dibe em viyaj bîr nekin ji ber wî otonomiya Rojavaya Kurdistan her dimîne û çekdara wî jî ordiya wî jî her dimîne tirsa min ji wê meselê tune lê divê meselê da tiştekî heye ku ew yani tiştê ku li Rojavaya Kurdistan dibe tesîrekî bayekî gelekî mezin ber bi Kurdistana Bakur ew dike dimeşî ew ceryan xudgînî me lê divê meselê da dibe Bakurê Kurdistan rolekî bilîze lê mixabin her wekî min got
yani dibe ku alternatîfek bê durustkirin ku em xwe bigînin wê prosesa guhertinê ku li rojhilata navarast dibe em xwe bigînin wî ya wextê me ez naxwazim zêde ew bigirim lê axaftina mina axirîn ev e bi her tiştê xwe dibe em bi aqilê damezrener hereket bikin di siyaseta xwe da di îdeolojiya xwe da bi organizasyona xwe da wextê ku em bixwazin berekî cephekî dirist bikin bi her awayî dibe em bi wî aqilê hereket bikin ku em bikarbin hîşmendîkî teze çünkü millet dixwaze tu zanî yani me divan vê nevroza axirî vê nevrozê de me dît ne tenê li Ewropa li Kurdistan li heta li Stenbol jî millet amade ye yani ew hîşmendî durust bûyî hêdî ew andoktrînasyona ku bi destê PKK ku dewleta Tirk ava kiriye ew şikestin xwariye rola me çi ye dibe em viya wî şikestinê zêde ew bikin nehêlin ku ji milletê me yani em pêsîra xwe ji wî ya rizgar bikin xilas bikin baş e ez naxwazim wextê we bikujim na gerek sabû weleme wexta xwe pir derbasî tişnabe ama sohbetek pir xweş bû mala te ava be em kek bayram jî gudarî bikin kek bayram cenabê te çi bêje divê xala ku ev çar xalên ku ji alî PNK û alî NKS hatî îmzekirin û ev encam çi be tu çawa şîrove dike em te gudarî bikin tu jî bêguman gotinê xwe İtalyê jî pê bû em bernamê xelas li gorê agadariyên ku digehîn me û em pê garantorên ku pişta me ji wan gelekî qewî me li pişta vê hevbendiyê ne li pişta vê hevkariyê ne hem hêzên navneteweyî hem jî hêzên herêmî û Kurda elbet xwediyê gotinê xuşk û birayên me binê xetê Rojavayê Kurdistanê ne û ew biryara rastir didin lê ew çar xalên stratejîk bersiva ew ê dide yek destkeftiyên wê derê ku xwîna şehîda zarokên me ciwanên me însanên me destkeftî ew destkeftî îro têne parastin û bi wê peymanê dibe destkeftiyên wê milletî ew radibe tu do hêzên çekdar ku ji me re quwet lazim e divê qonaxa bazarê de hêzê çekdar divê bibine yek dê bibin yek û dê bibin yek yani ew hêzên garantor pişta wan dê alîkar bibin ev mühîm e sisê statûya stratejîk statû hatiye danîn federasyon ev ya xwe îdarekirine ew destkeftî dê bikeve anayasay rêkê dî jî tune ye dê bikeve wê makzagonê çar êdî li Sûriye jî la merkezî yani desantralîzm çêdibe û wekî Iraqê her du perçe jî peywendiyê wan pêk vediçe em divê Kurd hemî li ku derê dibin bila bibin alîkarê vê peywendiyê vê peymanê bin banga min taybet li hevalê PYD û hevalên ku di nava PNK da ne ku niha dixwazin kongre çêbikin nizam çêbikin hêvîdarin duê kongre da jî ev peyman bi dengekî bilind xortî were erêkirin û zûtirîn Kurd komîta xwe ya hevbeş dayînin û derkevin di Sûriyê de derkevin bi hev re derkevin hola siyasî û em li pişta wanin çi wezîfe bikeve ser me hemî Kurd divê em pê rabin wekî ku em Newroza Kurnê de jî mil bi mil bûn û dil bi dil bi xuşk û birayên xwe rabin spas dikekê Sirac boî vê derfetê jî û spas boî ew hevalên me pişta vê kameran ew ku gelek bi me ve diwestin em jî gelek spas ya kek ozan dikin gelek biborîn gelek wesiya û me wexta xwe jî pir derbas kir ez spasiya cenabê we bikim bi gelek sûd girt me sohbetek xweş kir kek mifîd re demekî dirêj me hebû du nedîbû lê ew ji bo sedem me hebû didî we diyar dibe ku em ê
divê em bikek mifître hinekî din ev mijarana sohbetê bikin. Temaşevanên hêja me bi du siyasetmedarên Kurd rojevê nîrxan. Mijarên girîng bû. Ji vê sohbeta me tiştek derket holê ku bixwast mijê encamek derxist. Di rikberiya di siyaseta Tirkiyeyê Tirkiye çi dibe birabe dibe Aliyê Kurdî wek terefek bi xwestekê xwe yî neteweyî her tim derkeve pêş û ew xwestekê xwe yî neteweyî bi desthilatdar bi opozisyonê bide qebûlkirin. Di mijara Rojava jî di mijara Bakurê Kurdistanê de jî hevpeyvînekî Serok Wezîra Derve ya Alman bû jê dipirsî dibe ji bo Rojavayê Kurdistanê we bi Ehmed Şara çi got we got hûn çi qebûl kirin. Ew canikat gotinekî pir xweş gotibû çi xweşiya me divê di mijarên vê evê de aliyên Kurdî çi dixwazin ew bidin qebûl kirin. Yani esas hêzên sereke Kurd in. Viya li Bakur jî were yê li Rojava jî yê li Hedê ji bo vê yekê dibe em bibin xwe ji bo xwe ji bo welatê xwe ji bo azadiyê xwe ji bo netewa Kurd ji bo serxwebûna xwe ji bo dewletbûna xwe têkoşînê bikin. Heta carekî bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Malate avabi. Spas. Serçava dest saxkekî. Serçavê.